Êvar baş bînerên hêja û xoş TV bînerên Badînan Sat bînerên êvara Badînan xoş halîn careka dî em û hîn geştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewê rojane êvara Badînan. Bîneran wek hûn zanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin va roja jî de em radbîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, her wekî ku me ji van e jî digel heweyên hêja ku her heftiyekê ne êkî e mamostayê zor berêz mamosta Mela Reşîd Sigêrî endamê Yeketiya Zanayên Îslamê li cîhanê mêvanê me dibîtin. Bo vê heftiyê jî di heman dem de mamostayê berêz mêvanê me ye. Babetê me yê evrûke jî dê tewerekê gelekî giring bi xwe vebînîtin ew jî edalet di Îslamê de, rolê dadgehê di Îslamê de, wekhevî di Îslamê de, çawa behsê van xala hatiye kirin, çawa kesan wekî êk dîtîne, dadgehê çi gotiye wî kesî ew kesê bê desalat û di heman dem de çi gotiye wî kesî ew kesê xwedan desalat û xwedan hêz û şiyan. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va dihêne gengeşekirin digel mamostayê berêz. Hînên hêja jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê bi me bikin. Sebaret babetî, her pirsyara hewe hebîtin dihête gengeşekirin. Mamosta destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera serçava evro bo êvara badîna. Zor zor spas. Mamosta em destpêkê dê behsê hindek em bêjîn Îslamê de çawa behsê edaletê kiriye, çawa behsê wekheviyê kiriye. Heker ev tişte jî hemî hebin yan heker nebin, ev li cihekê têne dîtin ku ew jî dibêjinê dadgeh. Ku gelek cara li dev me jî tête gotin, dadgeh û dadgeh dê xeletî jî diyar ket û dê başî jî diyar ket. Îslamê çawa behs kiriye? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ewelen Îslametî îftixar û şanaziyê dike çinkî nîzama Îslamê ya ava ye li ser binaxekê ku dibênê edalet. Xwedê Teala gazî hukama jî diket qudata ev ê li mehkemê û gazî umeraa jî diket ewa silta siyasî dibêjtê Ve îzâ hakemtum beynen nâsi en tahkumû bil adl. Mane hukum eke edalet tê de nebî ew hukum îslametî dînê Xwedê îtîrafê pê neket û ew hukum dê serê wan xwed û dê miletê wan jî taban êxîte tengaviyê û nexweşiyê. Xwedê Teala xîtabê dete yanî Quranê firê î firêkî dibêjtin Înnellaha ye'muru bil adlî wel îhsan. Çimkî ev e usûsê di heyatê ne yê di jînê ne. Eger însanekê dî îdîayê bike dibêjî tin jînê dê pêş êxim û dinyayê dê ava kem û bexteweriyê bo vî xelkî dê înme wicûdê bo aîla beşerî bê îhsan û bê edl em dê bêjinê tu însanekê teban mutewehimî û esas bo axivina te nîye. Xwedê Teala zor îhtîmamî daye kelîmet edl, kelîmet musawat çimkî bi wê viyan û mehebbet. Meselen behsê katibî diket. Welyektub beynekum katibun bil'adl. Katib yanî ew însanê tiştin nivîsî nû dê tu cerîdekê teban meqalekê îniyê xar. Cerîmeye tu li wî meqalî bîniyê xar û tu rabbî zalimekê bikeye adil. An însanekê xirab tu wesfê wî bikey însanekê baş e. An însanekê mufsid tu di wî meqalê xwe de, di wê taban nivîsîna xwe de tu bêje ve însanekê gelekê taban yê avaker e û însanekê muxlis e û însanekê yanî heta dîmayekê bêjît katib jî wextê tu nivîsît bila binivîsît yanî bi edil ew heqaîqa bila bîn te der duristayî temamen. Xwedê Teala dibêje heta ew ê şehdeyê jî didin û eşhidû zewey edl. Hemî însan bi kêr şehdeyê nahêt. Însanê teban yê direwîn, însanê wekû şehde zûriyê dided. Rebbil Alemîn ewan rifz diket elametê fî heyat bi wan teban dê tarî bît, dê têk çît. Xwedê Teala eha her wisa yanî muhîm esas ke edalet e nîzama îslamê qaîm e li ser edaletê. Bes edaletê lazim yek hebît teban peyrew ket, lazim yek hebît tetbîq ket. Heke belê em berê xwe bideyne qedayê yanî ke mehkemê dadgehê ew êk ji erkanê dewletê ne yê muhîm tu şê bêjî stînka nîva xîvetê ye edalet. Çunkî îslametkê tabîn eger tu berê xwe bideye terîxa qedaê ya yanî ya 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 dadgehê ya qudata îslametkê de dê tu temaşekeyê nuqteka rûne bi cebîna însaniyetê ve. Tabi ew ew bi vî edaletê û bi vî hukmê yanî adil û yê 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 dirist ewan 13 qern û nîva qiyada beşerî kir. Çunkî hedareta îslamê, dînê îslamê zor zor rêzê li muwatinê xwe digirît. Xaseten ew muwatinê bêkes, ew ê bêpişt, ew ê bêzahîr, ew ê bêxwedan, ew ê teban bêhêz û bêquwet. Îslametî bi taybet zor rêzê li wî muwatinê digirît û zor qîmetê teban ditê. Îslametî divêt civakekê, heyatekê, jînekê peyda biket, ew ya xalî bît zulmê. Çimkî Xwedê Teala dibêjt ew însan, ew mujtemeyê qed xabe men hamele zulma. Ew însanê zulm bîte mezhebê wî û bîte rêya wî û bîte menhecê wî, ew dê teban xwe jî xwe jî sojît û wetenê xwe jî dê sojît xabe yanî heleke yanî namînî ser yanî heyatê ebeden. Fe êkiş wesaîlêt wekû îslametkê yanî îhtîmam dayê bo nehêlana zulmê, bo nehêlana zulumatê, Bo nehêlana xedrê, bo nehêlana xiyanetê, aha ev cîhazê qedayet îslamê de zor îhtîmameka zora giringî dayê. Îslametî cîhazê qedayî teban sê new'ê cîhazê qedayî hene, ev ê weko hukmî dikin nabeyna xelkî. Dirist e vê gavê ez û tu nabeyna me meselen arîşek çêbû, dirist e ez û tu mirovekê Pê razî bîn bila qadî nebît bila yanî teîn nebît em bi xwe bikeyne hekem bêjinê were navbeyna min û yanî ev mişkîleyî çêbî ka tu kerem ke bo me yanî ew Tu mirovek adil î. Bizebt. Xwedê Teala dibêje te wî ew qadî ye madem ev her du mirove an ev her du layen an ev her du gund an her du qebîle hatine dev vî mirovî bila qadî nebît hemû însanekî adî ye rîspiyeke mirovekê bi aqileke de Bêj wî wextî qerara wî wextî ew qerarê de dê bîte mulzim lazim ev însanê te îlzamê pê bikin. Bo çimkî ew însan eger edalet kir qerar da biryar da lazim bihête wergirtin. Ev ê yek. Me hey qedaa adî. Qedaa adî ev e mehkeme ye yanî qadiye taban tirînî te xwarê wêrê û hukmî dike taban munazaata û arîşa û gihandina hiqûqa û rastiyana mirovê zalim û mirovê gawir û mirovê serdaçûyî mirovê îstîqlala quweta xwe diket û hêza xwe diket û hîzba xwe diket û mezinê xwe diket û alayê xwe diket malê xwe diket taban eve jî qada ev bêjinê ki mehkeme ne qadiye dê rîn te xwarê û ev qadiye herê taban ew safî daynê û heta dî mayekê. Mey hey her cîhetekê dî bênê el qeda û îdarî ê îslametiyê de. A taban eke tu temaşe bikî Feransa dê temaşe bikî yanî Feransa dibêjine Feransa beledul qewanînî we desatîr. Çawa wextî de hebî Sultan Suleyman Qanûnî, boçî digotinê Suleyman Qanûnî, çunkî hingî hind qanûn teşrîh dikirin evî însanê he, bi goreyê şerîatî tebî. Feransa ev qeda el îdarî nezaniye îlla piştî thewra Feransî. Li bîdayeta qernê nazdê dîmayîka qernê teban yê hejdê. Ev qeda el îdarî eve êkiş mubtekeratê îslamê ye. Qeda el îdarî çi ye? Qeda el îdarî reîs el dewle, Melik, zeîm, ew ê wekû serê heremê ku reîs e dibêjinê an xelîfe ye an sultan e. Ew îslametkê teban evey îne wicûdê înyê carekê dê rîn te xwarê li erdekê barizê eşkera û bê hewaciz û bê mewani dê rîn te xwarê li nîva bajêrî an ew erdê lê hukmî diket reîs dewle ha dibêjinê vê el qeda û îdarî. Li hinde navê dî dibêjinê Dibêjinê Meclîsû Dewle yanî navê vê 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 mehkemê. Bes vê gavê îstîlaha evro bênê qedaul îdarî. Eve jî di îslametkê de teban î hey. Ew kî pê radibît xelîfe bû adeten pê radibît beramberî kê? Beramberî wan însanê te ku quweta wan wan ser de dibin. Çêdibît qadî, qadiyê adî Neşêt wî rakêşîte berdemê mehkemê û pavête sijnê be û îdane biket, çimkî însaneke hîmayetî hey, însaneke mirovî teyn, heresî teyn, însaneke xelkî. Xelkî piştê fe eve bêjnê yanî Dîwanul Mezalim Reîs Dewle pê re diçikê. Reîs Dewle Sultan wextê îniyê rojekê rênişte xarê ê tu wî demî wextê ew ceba Mesûl Fer'î firêdket an ceba mesela Muhafizî firêdket an ya wezîre Reîs Dewle ew neşêt xwe asê ket dê wî hevsar ket û dê înî teban û wî wextî teban dê qerara xwe det û dê îda neket û ew tiştê vê dê ser ket. Eve sê cûrêt qezaê me hene di îslametiyê de yanî û îslametiyê zor giring û îhtîmam yanî yî daye van qeza bo çî da heya têk neçît da zulm berbelav nebît da mujtema teban nekevît. Aramî da bijît belê. Mamosta çi çêd bît bo çî ev mirove wextê qezaê werdigirin baweriya xelkekê dê pê hêtin tu qazî tu dê min û seydayê pêk înî bo çî xedirê dikin Çi çêbû heta xedir kevîte navbeynê de? Axir, tu dê me herduka pêk înî, tu dê rêkeka baş bi welatê xwe danî. Ser çi esas tu dê xedirê keyî? Her emîn we dikeyn ku ev qazîye xeletiyê biket yan jî tiştekê dî heye? Ev xwe qazî wextê teîn bît hakim, teban çi tewana hinda meziniye layengirê hîzbekê bît. Qazî, şibet îmamê, şibet xwedanê mînberê, çi fihêtî li wê meztir niye xwedanê mînberê. Fihêtiye mamosta. Fihêtiye û rî reş ye û xiyanet e, xiyaneteka gewre ye bo hakimî, bo xwedanê mînberê, bo van însanê tenê dibênê nuxbe ne mujtemeyî, ew bi çin mesîrê xwe rebit dikin yê sultê, yê desthilatê, yê mirovekî, yê şexsekê, yê mirovekê meselen pê çêbî destê wî teban. Bes bêjin wextê em ser karî em ne hizbî ne yanî. Ne ya axiftin teban sehbet eger em berê xwe bideynê, eger em nuhu berê xwe bideyne xwe û halê xwe, tebî halê me yurtha leha. Çêdibît însan bo bikete girî. Evro lêre qewanît îslametkê de zor giring e. Heta pêxember di hedîseke xwe de dibêjît, Îza nezelte bî beledin ve leyse fîha ew fîhî sultanun ferhel anhu. Eke tu çûye erdekê, bajêrekê, nav qewmekê, nav miletekê û sultan wêrê nebît, yanî siyada qanûnê wêrê nebît, yanî qezaeke adil nebît. Qeza, qeza, di îslametkê de hîç întîmayê naket bo kesê, bo çi reîsa, bo çi cîheta, bo çi layênê siyasî, bo çi ehzaba, feqet yeteqeyyed îstîqlalî heye, yanî serbixwe, bes dihête bi girêdan bil Quranî we sunne, feqet wî eleqe bi tiştekê dî ve nîye, ne bi wî ne bi ebeden. Fe li ber vê çendê însanê teban bîte qadî di îslametiyê de nabît ew layîngirê an hîzbek wî terşîh ket an hîzbek wî danît heta bîte seyîdê nîmeta wî heta ev însanê he wextê vêt biryarê bidet ev însanê he teban meyldar e bo van mirovê te bo layenê he bo rexê he li wî wextî bo çî pêxemberî jî emr kiriye gotî el qudatu thelâthe Te sê cûrê qadiyayî teyn belê belê vê hukmê dikene vê dibêjinê hakim û keda. Du Xwedê Teala dê agirî bi wan helket, çawa vêge vê tu bi agirî penzînê telkê dê bine weqûdê cehenemê. Êk tinê Xwedê Teala dê wergirît ke dayf û dê yanî bi hefawe û dê îhtirama wî zor girît. Bêj tîşke wê Xwedê wergirît, bêj huwel qadî lezî arafel heqe û hekeme bî. Dizanît heqiyê, alim e, zana ye, şareza ye, xebîr e, mirovekê ne cahil e û dîf wê zanînê ew hukmî diket, ew biryarê didet, ew qerarê didet, ew li kesê natirsît. Bi silman bi sura amme êk ji binûdê mubayi'ê wextê pêxemberî digel dikir wextê tat bi silman bû, êk ji binûdê yanî yanî yê wê mubayi'ê ya wê meselen girêbestê belê Dibêjtê, Ve en teqûlel heqqe ve la texafe fîllâhi lewmete lâim. Udwiyeta te li nav ummeta Îslamê hingî dê qebîl ken dê bîye endam û hewiyê dê deyne te temam tu bisilman î û şanazî dê bi te hête kirin Xwedê te wergirît tu heqiyê bibêjî û tu me kere loma kesê netirsî û tu li tehdîda kesê jî nesedî. Bêje xas ev e bo însanê adî. Pa tu çi dibêjî bo însanê qazî? Ev ê weko qanûnê tetbîq diket, ev ê weko nîzamê tetbîq diket, ev ê weko ya girêdayî ye pwîst dîna nîva xîbetê ye. Fel ev însanê qazî ev ê weko heq yê dizanît. Ev çîkî qazî lazim alim bît. Her wekî Îmam Ahmed dibêje qazî lazim amir însanekî alim bît. Ê duyê însanek bît la yudari. La yudari ve la yusani. Ew mudara'a çi ye? Bêj la yuzillu nefse. Însaneke ebed serê xwe naçemînît, milêt xwe keş naket. Însaneke qanûn lepî ye, ew dê tetbîq ket mehma kellefel emr. Wela yusani' tiştekê naket, yanî biryarekê, pêngavekê, xetwekê, qerarekê li ber musani'ê. Musani'a çi ye? Ku dê bo yekê tiştekî ket, ji vanê ye ew jî qenciyekê bo biket. Ew jî Beramber. belê beramber kete. Qazî evê wek ku çi te biheştê û Xwedê Teala hosa yanî qedrî lê digirît û rêzê lê digirît û bêjit ehlê biheştê ew e, heqiyet zanît û hukmî pê diket û ew natirsît ne filanî ne filanî ebeden ew muqeyyed e feqet bil Quranî we sunne. Duyê dî teyten ehlê agirî ne, êkî ji wan cahêl e, nezan e, teb'en dê hukmî ket, însanekî cahêl e, nezan e, dê xelet ket, dê teb'en hukmê xwe de dê xelet bît, ew ehlê agirê ye. Û êkê dî hîzbî ye, yê xandî, xerîcê qeda l'ela ye îhtîmal e, tiştekê dizanît, bes hîzbî ye, heqiyê dizanît bes emel pê naket. Ne şibetiyê dî ku cahêl e ma nizanît, çi melûmat nînin, belê eva dizanît, Belê întimaa wî ya hîzbî bo layekê însaneke tebanî bi erdekê ve girêdayî ye, hukmî nake bi diristayî. Fervê çendê heta qudatê me yê îqlîmî, cîhazê qedayî. Wê rojê min gulê bê gotî manî girtî teban li ber wê çinkî ratibê wan îtînayê ne xwarê. Ratibê. Ratibê qadî îslametkê de Taban hingî vê bila bidinê. Çimkî ew karê ew diket karekî ezîm e, tetbîqa qanûnê ye, hevsarkirina zalimî ye, înana wicûda dadperweriyê ye, edaletê ye. Ev însanê vî şiklî vê rîsalê eda diket hingî tu bideyê, bidê, mişkîle niye, da berê wî nekevî te hêve û hêve. Muhammed el Fatih ew siltanê Cihêl ebê Alî Uthman, eke dît ba qadiyekê ji qudatê wî, Reşwey wergirtî, bertîlî wergirtî re'sen da kujît. Yanî emrê kuştina wî da derê xît da kujît. Bo qadî naçê bît yanî reşwê bertîlê wergirît. Teban te uqubatî teyn bêjine ceraîmul hudûd ew uqube newêt weko Xwedê Teala teban uquba wê bo tehdîd kirî yanî. Wî hey jî et teazîr yanî qazî bi xwe wê uqûbê teban ew teqdîr diket ka dê evî însanî he beramberî vê xelet kê teban Muhammed Fatih teazîr çikî bêj tê dirust e eger tu bînî bi tezîrê tezîr yanî teedîb yanî ne ku uqûbeka muqerrere şer'en ew qadî dê danît yanî ka dê çi lê ket ka dê çawa uqûbe ket bêjtin eger wî dît ba hakimekê qadêkê bertîlekî wergirtî re'sen da kujît An jî da kete sijnê be heta tê ra mir be we nedikê teban derdikevît. Vêca mesela qudatê me yê wextê wê rojê man girtî ber meaşî, meaşî min hizir dikir min gotê mefrûd e van qudata man girin ba îtîsam kir ba muzahere kir ba neçûbane dewamê sera tiştekê feqet ew çi ye wextê ew muzekîre tewqîf Taban sadir dikin derbarey mesûlekê, derbarey mirovekê destroyî, dest û nehête girtin. Û nehête girtin lazim ew dîfaê li vî mewqiî biket, wî wextî ew wî wextî î'tîsamê bikin, wî wextî ew dengê xwe bilind bikin, wî wextî taban îhtiram û heybeta sultê bo bi zivrî nebe. Bes me'el esef taban wî wextî dey nekiriye, taban muzekîre tewqîfî ew kirî filanî bînin, ew filan jî taban nexê piştevan e, Ê di bin xîvetê ve sabet kede û wî xwe bêdeng kir, Modê çilê ke me neşên bînim kede, aha li ber vê ew mewqif mewqifekê cuya nebû heqîqeten mefrûd e wan teban sera wê î'tîsam man û ştêhegir bene ku qanûn bi rê ve çû Zor çi. Mamosta dê va her du peywendiya wergirîn vegerîne ve. Elo êvar baş kak Naîf. Kak Naîf kerem ke. Êvar baş. Serçavên min fermo. Mamosta ekem bên tarîxa îslametê de dibînîn dehan xelîfa yê hatîne kuştin. Belê. Wextê hatî kuştin jî ne bi destê neyara hatin kuştin, bi destê bisilmanayê hatîn kuştin. Belê. Û belku bi destê birayê xwe yan kurê xwe yan pismamê xwe yê hatîn kuştin. Belê. Û ew pismam an ew birayê hatî bavê xwe yan kurê xwe yê kuştî yan birayê xwe nizanim çiyê xwe yê kuştî hatî bî. Xelîfe. Belê. Wextê bî xelîfe erê çawa qatilek şiyaya wekheviyê yan heqiyet îslametiyê de belav kir û ew qatil ya dî heke pisyarek ji wan Mele Reşîdê hêja. Belê. Heke tu hawelatiyek vaye di wî wextî de qatil xelîfe ba bavê xwe kuştî yan biraya xwe kuştî. Tu da çawa bin sîbera wî xelîfeyî jî tu da çi bêjî? Te çi peyam hingê hebî? Da çawa gavza jê kê û da çawa wisa? Zor can e kak Naîf. Memnûn e cenabê te me. Me peywendiyeka dî heye. Kak Elin piçek dengê televîzyona xwe kêm ke da te guhil me bîtim têlefonê. Çimku dengê têlefona dî min guhilê heye. Elo. Kak Elin piçek dengê televîzyona xwe kêm ke birayê min. Elo bira însan in baş in. Serçavên min fermo bira. Gelek xêr hatina Seydayê Reşîd dikim. Rastî bernamekê jê hatiye. Zor zor spas. Bira pirsyara min ew e ku li destpêka îslametiyê yanî yek çeq bî belê piştî Piştî hingê yanî wekî dibêjin ku Sinneyê hatîn û Şîeyê hatîn û ji Sinna jî yanî dibêjin Şafiî û mezhebê Şafiî û mezhebê Henefî û. Belê. Belê vîca ez re'yê min re'ya Seydayê Reşîd bêt yanî erê kîçik mezheb dirist e yanî Sinne yan Şîe û heke Sinne bit Şafiî yan jî û Henefî yanî gelekî xeyr. Babetê me kak Elî. Û daxwazê ji Seydayê Reşîd jî dikem. Duayê bo hemî pêşmerga bikê to Zor zor spas bo te kak Elind îşallah dua dê bo keyn û berdewam jî em dua bo dikeyn. Babetê me dûrî bû çûna te bo kak Elind û se serê min ser çavê min. Mamosta kak Naîf dibêjîtin çawa qatilek dê bîte qadî bîştin ser wextê xulefaa kes hebûye babê xwe kuştiye kes hebûye birayê xwe kuştiye û hatiye bûye qadî. Û heker bijî cenabê te li wî wextî ba. Naîf ew ferqê nake nabeyna terîxa îslamê û nabeyna terîxa bisirmana. Bisirman taban hinde feteratê tatên kê mirovê muntesib bû îslamê şibet evro, şibet evro yî ten duwel îslamî ye, hemî duwel îlmanî ne yanî eleqet bi îslamê ve nîye. Terîxa bisirmana î çoy beyne meddîn we cezr. Î eşkera dibên hindek însan belê tatîne wicûdê terîxê edeset û terîxê tescîlkirîn ew new'ê hukama ew new'ê mirova evê eve kirî. Bes eve însanekê mudan e an însanek yanî terhîb pê tê de kirin. Ev însane muxalifa menhecê Xwedê kirî, eve qatile dêşte cehnemê, ev însanê he îslametî terhîbê bi vê naket. Ferqî heyna beyna terîxa îslamê wextê em behsê qezaê dikin el qezaul îslamî. Hingê ke îslame terîxa îslamê ke menhec ke Quran ke dîn min ecmelî tewarîx yanî dibêjin fetatun cemîle melîketul cemal e. Gelek car bisirmana Bisirmanê şibet evro, şibet wan, şibet gelekê dî terîxî teşwîh kirî, îslametî daye pişt xwe, piştîngî teban dizî kirî, qetlî kirî. Bila ev na, bila bi navê îslamê jî bes îslam ev însanê he îdanê tawanbar, îdana însaneke teban hudûdê Xwedê day, ew xelîfê babê xwe bikujît an birayê xwe bikujît, ew qatil e Xwedê Teala dê muhasebe biket ke qatil Îslamê negot ki here vî bikuje. Yanî ew tiştê bisilman kirî hindeka meselen feteratê di hukmî ew ne mehsûb e li ser Îslamê. Terîxa Îslamê min gote te beyne meddîn ve cezr ew demê weku bisilman temessuk bi Quranê û dînê xwe kirî Îslametî tetbîq kirî bêjnê wê el med Wî wextî min gote te 13 qerna hukm li alemê dikir û qiyada beşerî dikir û kesê teb'an nerazîbûnê xwe diya nedikir. Bes gelek carî çêbî terîxa bisilmana de cezr î têk çûyî. Meselen pişta xwe î daye dînê xwe, pişta xwe î daye Quranê emel pê nekiriye. Êdî teb'an ek însanek heftî wî wextî teb'an wez'ê wî dê têk çît. Îden wextê xelîfek cerîmekê diket, wextê êkê dikujît, wextê malê am dizît wekê de Ew ne ew ew nediket gorey îslam. Eve însaneke Xwedê Teala îdanay tawanbar û dê muhasiba wî jî ket û dê yanî însanekî dê uqûbet det yanî. Îden ferq hene beyna terîxa îslamê û terîxa bisilmana. Terîxa îslamê teb'an melîket cemal e, terîxa bisilmana hindek feteratî tatîn hindek mirova hewya îslamê heyî Bes ev xwe temsîla Îslamê teb'an naken. Zor can mamosta bîten li serdemekê wekî ev rûke de em gelek pêdivî hindê bîn ku tiştên hosa nav me de hebin yanî kesanek hebît bişêt hemî mirovên ku xeletî kirî li jêr çi perde bît li bin kîş xîbetê bîtin bi kêşî te beramber dadgehê û yasayê li ser wî tatbîq ketine bi guncînîtin. Heker ev tişte çêbîtin Erê eve dê bîte hukmê Îslamê adil, erê eve dê bîte welatekî avedan û xweş, Erê eve ji bilî îslama, xeyrî îslam jî dê di vî welatî de yan her welatekî dî de dê jîtin û bê kêşe û bê arîşe îslamê ferqa hindê kiriye ku eve bisurmane rehmê pê be. Eve xeyrî bisurmane madem eve li vî çarçoveyî derkeft em ê vî uqûbekîn ser esas ku eve ne îslam e. Xwedê Teala gotî we îza hekemtum beyne nasi en tehkumu beyne nas negotiye beyne muslîm. Negotî bisurman. Nexêr. Min ha eve divî. Bizabt. Guhê xwe bide min. Di wextê Pêxemberî aleyhî selatû weselam hadîseka bi vî rengî teb'an vê gavê aîla beşerî heta xilas bî jî nabînî tiştekî wekî vê, nabînî nuqteke wekî vê ya rûn. Ew çi ye? Ew çi tişt e? Sehbet çi ye? Sehabiyekê digel Pêxemberî aleyhî selatû weselam û digel wî çû cîhadê jî û sehabî bî jî û milê milê Pêxemberî ve jî bî. Tabî însanê hebîn yanî bes mirov hebînê munafiq yanî heta digel yanî şik tê de niye. Êkî ji wan tiştekê wî hate dizîn dir'ê wî sîlehê wî. Wextê sîlehê wî hatike dizîn bi rexê kê ve hatibî dizîn? Bi rexê her bisirmanekê ve. Ew bisirmanê tu biraderî behs kirî yanî rexê bisirmanekê wisa vê hewiya wî feqet bisirman û emal û exlaq û kiryarê tu teban ne îslam teban rexê wî ve hate dizîn. Wextê wî zanî wî zanî keşif bû rabî ew sîleh bir havête mala êkê cî Bêjnê Zeyd ibn Semîn havête wêrê û piştî hingî çûne dev pêxemberî mirov rê gotê we got we ez î muttehem kirîm ew ê sîleh dizî dir'h dizî cî ye her mala wî keşif kin şevê çû havête mala wî teban çûn mala wî îna der îna pêxemberî aleyhî selatû weselam caba wî mirovî firê kire wî dir'ê hatî gotê baş e te îttîhama filanî kir filan bisirmanê maleka bisirman heve dir'ê te derkevt digel cî. Pêxemberî te bene xwe beşer e, Rebbil Alemîn besî ba rastiya ye wextê xelet bî dê dirust ket. Kîtêbekî heyî dibêjin Îtabullah lî nebîyîhê. Wextê pêxember canibê wî beşerî bi kar tîn wextê xelet bî Xwedê Teala rast ket eve tîn te ser rê yanî. Îna li wê rê teban ew gazinde li wî mirovî kirin gotê te çawa îttîhama filan malê kir. Belê belê belê. Neh ayatêt Quranê Sûret-un Nîsa hatine xarê, bo çi hatine xarê? Fewren bo da tebrîa wî cî biket. Ewî ciyê feqîrî ew îttîham pê ve nay û eve bisilman e. Milê milê pêxemberî ve jî Xwedê Teala çi gotê? Wela tucadil anillezîne yextanûne enfusehum înnallahe la yuhibbu men kane xewwanen ethîma. Behsê wî, sehabiyê wî bisilmanî berê xwe bidê gotê dîfa li wan neke, nebe mihamiyê wan. Wela tucadil anillezî wela tekun lilxaînîne xesîma. Berê xwe bide çi îtab, gote pêxemberî bitalî gote îstagfîr li zenbik, tewbe bike. Berê xwe bide hebe cî jî bû. Beynema cî di wî demî de, ser wî demî, muameret kirin bo kuştina pêxemberî, muameret kirin bo nehêlana îslamê, muameret kirin ser îslamê, bes eve hemî wê nagehînî tu edaletê nekeyî. Eme eve hemî wê nagehînî tu îslametî mecalî bide te te tu zulmê li wî bikey bila heta cî bî jî. Quran ayeta Quranê yanî dibêjî yanî vî babetê dibêjî Wela yecrimennekum şeneanu qewmin ala ella te'dîlû i'dîlû hu eqrebu litteqwa Te yek nevêt ne ser dînê te ye ne ser eku dibêjin tebîetê te ye ne ser rêka te ye neviyana te bûyî mecalî nade te îslametî tu rabbî edaletê beramberî wî nekeyî ew fedlê wî hey lazim bibêjî ew heqê wî hey lazim tu bideyê Ebeden eve mumkin niye. Bije eger tu berê xwe bide ye yanî nizama îslamê ke qeda. Cihazê qeda îslamê tiyê de me gote te du new'ê cihazî hebûn. Cihazê qedaiyê adiyê digevê ku dibêne hakim û qudat. Taban wextê pêxemberî aleyhî selatû weselam ewî taban emel pê kir kîşkî evel qedaul îdarî. Qedaul îdarî pêxemberî emel taban pê kir. Çawa emel pê kir? Wextê Îbnû Lutbîye firê kirî gotê here me tu kiriye mesûlê malekê, malê kom ke. Wextê hat ke ve ew camêr û dest avêtê mal teslîmî pêxemberî kirî bes komeka dî davîlayê gotê eve jî hediye ne. Gotê hediye ne gotê e. Gotê dê here mala babê xwe rîne xar, ka dê alem tenya şî tu hediye biteyînî, ew tiştê tu werdigirî ber vê pilê, ber vî mensebî, ber vê rutbê, ew malê miletî ye. Bêjne vê qeda û Pêxemberî aleyhî selatu weselam teb'an destê wî sehb kir û qerar da. Bêjne vê el-qeda'ul îdarî, xwe Pêxemberî emel pê kiriye. Piştî hingekî tu berê xwe bideye meselen Ebû Bekir Sidîq, bêjît her derbareyê qedayê. El-qewiyyu fîkum indi-daîf, Ebe hîn dibêjin yê qewî ye û yê mezin e û yê bi quwet e, yê bi hêz e. Def min ev însanê herî zeîf e, yê lewaz e. Heta ez heqî li wî wernegirim. Yanî heke ji wan însana bîtî heqê alemê xwar bît û bi wê xwe quwet kiribît, ez nahêlim heta ez vî însanî serê wî neçemînim. Heke tu berê xwe bide Umerê kurê Xetabî dibê nevê El-Qedâ'ul Îdarî. Wextê kulî salekê mewsimê hecê welat hemî tînane wêrê û xelkê wî cihî jî tîna hecê. Aha wisa welat û mezinê tun da danîn te vîlay û da bêjte wî ehlê wî cihî eve qad eve welatê te ne, umerayê te ne, muhafizê te ne, mesûlê te ne, eve saleke min teîn kirîn. Ka bo min bêjin ev însanê he çi tişt kiriye zêde pêngav yanî çi tişt kiriye tecawiz, çi tişt kiriye zulm çi Taban wî wextê re'sen wextê got ba re'sen da emrî derê xît bênê el qeda ul îdarî û da fesil ket heta malê wan taban da lê wergirît. Eger tu berê xwe bideyê meselen eger tu yanî berê xwe bideyê Misrê waliyê Misrê wextê yanî şikatê xwe yî nedef Umerê kurê Xetabî taban gotê waliyê te li Misrê Kurê wî şifkek min da, zilehek li min da, çimkî kurê walî ye. Em çû bîne meydanê, me sîbax dikir. Teban wî îstîd'a kir xwe li wêrê îna Medînê, Misir kîrê me îna dê û li wêrê bêjin î eslah bî babê wî. Piştî dar daye vê gotê dê daye Qibtî yê ew gotê dê bi lê de, piştî hingî gotê dê êkê serê babê wî jî bide. Îna babê wî gotê ya emîrelmumînîn wellahî wî mirovî evî Qibtî Teb'an muraceata min nekiriye, sehbet neyne. Eger îna ba def min, wellahî ez ji da teb'an min qebûl nedikir. Bêjnevê el-qedâ'ul îdarî, piştî hingî teb'an dê nike behsê qeda azî kene ka çawa bi rê ve çûye. Belê mamosta diçîne vê navberê û vegerîne ve. Bîneran gel me bin, diçîne vê navberê û dê vegerîne ve. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Belê bîneran vegerene ve bo timamiya bernameyê. Ez lêborînê dixwazim bît gelek ji biradera ser hêlê bin lê demê min wisa çîtin û min ez hez dikim jî mamosta axivnê dixwe timam ketin. Em dê wa biradera wergîn ew ê li ser hêlê. Elo êvar baş. Kak Xelîl êvar baş. Êvar baş serçava. Serçavê min fermo. Zor supas fermo kak Xelîl. Bira pirsyara min. Belê. Berî berî vê gavê biraderekî Sêmelê pirsyar kir got musulmanekî birê xwe kuştî ew kurê ew bavê xwe kuştî birê xwe kuştî ew ê te ser hukmî. Belê. Baş e bi çi rêkê ew ê te ser hukmî? Beynema Li Ewropa tu binêr yekî mirîşka kuştbî me naçe ser hukmî. Zor zor supas bo te kak Xelîl min vê me bersiva vê çendê da ku mamostayê jî gele dirêjî got ew nayête ser hukmî û ew bêtin jî ew kabirayek neyê meqbûlet îslamê da zor supas em dê dîmahîk peywendî wergirîn kî digel me bû? Nîwar e digel te me bo. Kerem ke kak Nîwar si serê min zor supas. Ê bi Xwedê re sebaret bername te bernamekî herê pêşkeftî ye û ez xêra di namê vanê de dikim bi rastî bi rastî bernamekî herê pêşkeftî ye. Zor zor supas kak Nîwar fermo bira. Sebaret êvara bo çin bernamê min pêşniyarek be. Belê kerem ke. Ê heke çeteyê deng û stranbêjekekî sebaret stranbêjekî yekî şekil komekî wisa dona bo do dilxweş. Zor supas bes bîne vê kamîrê min vêtin ez tiştekê bijim hevalan hevalan min vêt belê yanî ez ricayê dikim yanî birader wextê daxilî peywe vêrê bîtin stûdyoyê dê li stûdyoyê berî daxil bî jora kontrolî dê bîjit ez babetî zanim kerem kene ez babetî zanim dê daxilî vêrê bî tiştekê dibîjit kakê min em ê li kîrê tu ê li kîrê yanî. Bila mirov tê ku du bigehît heqîqet tu babetekî em ê li babetekî te yê gotî ez tê digehim madem tu tê digehî kerem ke babetî ve girêdayî be. Mamosta em diçîne ser babetî heqîqet yanî hinde cara ne bi mirovî ye mirov ser ewa xwe çî bes wextê tiştê wisa hebîtin em jî mirovîn li me negirin. Mamosta kesanên desthilatdar kesanek desthilatdar e li vî wextî û yan belkû li ser wextê pêxembera wextê sehabiya jî gelek bi zehmet bû Wextekî wekî vê gavê de û hingî jî heta ew kese ew baye ku şiya ba êkî, em bêjîn we lê biketin hema çavê di xwe lê biniqînîtin û bêjî tê here. Geleka bi zehmet e belku civak lê qebîl naket. Bes heker wekî vê gavê bît û gelek wextê dijî gelek tişt çêdibin kevne ber çavên xelkî. Tu dê bînî fi'len ew ê henê ew bûye yê xedr kirî, ew ê henê ew bûye yê zulm li xelkî kirî, ew ê henê ew bûye yê kurên xelkî em bêjîn Kuştîn û heta dîmayê çi çê bît? Îslam çi biketin ku dê ev kese namînin, dê edalet duristahî hebîtin, dê wekhevî hebîtin, evê kujek, evê heta dîmayê eve du biradera got, yanî evê mirov kuştîn ku namînin, namînine pêş çavêt xelkî, hosa bimînin baştir e, te eqûbek dayê te berdaye kolanê, te çi lê kiriye heta ev mirov ve ev rûke di pêş çavêt vî xelkî xirê bêt û biçîtin. Belê evro xelk taban van kiryarê hemiya diket û piştî hingê tabanî têt û çît. Gelek însanî ev wî hey têt û çît taban di berê xwe de ya xelkî berî ke wî dibezît û mewkibê wî dirişt dirêj e. Eger çîte dîwanekê jî xelkek, alemek, miletek, şabek dê çît deh hinda bi serê wî rast ez benî tu bi xêra tî destê xwe dene sîngê xwe. Ev xwe ew ez benî eke tu bi çiya heqîqetê cihê wî yê tebîî pişifşan e ne li wêrê ye. Cihê wî yê tebîî ku te vêt heyat û jîn û xweşî û bextewerî û edalet û rehetî û tenahî bo miletî peyda bît ew ezbenî ye xelk bêjtê ezbenî wextê çite serê dîwanê û deh cihê xwe denê cihê wî yê tebîî piş şifşan e heta mirinê yanî el sicnul muebbed me'el e'mal şaqqe eke rehmê pê bibeyn ev e cihê wî yê tebîî. Fe bo çî vê gavê taban îslametî vê qebûl nake nîhaîyen. Îslametî merteba wî çenda bilind bît çenda mezin bît xulefa û selatîn û umera î radikêşan î radikêşan. Heta îslametkê cîhazek çêkir wextî de digotinê cîhaz el humat. Humat çi ne? Dewletê quwetek çêkir quweteka zora yanî çalank û ya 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 pês yanî. Wextê firê dikir mesûl û berpirs dînan ew ê wekû tecawiz dikir ser malê miletî ew ê wekû alem dikir. Neşiya berevaniyê bike. Teb'an mumkin e qadiyê adî neşiya yanî şurteyî biçibînî. Quweteka xas hebî quweteka bihêz ew firê dikirinê. Wextê çû teb'an ewî çi bi hîmayeta wî nedida ema da hevsar ken û dayîne mehkemê re'sen. Yanî wextê îslamê dibêjinê yanî el ewan ew dibêjinê el humat îslametkê eve bo kê hat bîne dirustkirin feqet bo wan însanê wekû xudan tişt û xudan mirov û xudan nav û xudan înwan. Çinkî ew bi tenê ne jî pê li qanûnê didanin însanê feqîr we naket. Eger ew hatine berdan û ev însanê te nehatine uqûbekirin û nehatine sicinkirin û nehat wî wextê heyat a dê wilê te he xelk dê teberrumê li vê heyatê ke dê hez ke zî umrê wan kêm bikî. Bi te mîsalekê bînim ser wê. Et waliyê Kufayê waliyê Kufa ev e mîsal ke ke ew yanî îslama heq berê xwe bidê qazî wextê temessukê yanî bi heqiyê diket çend însanek Yanî bi wê re û çend însanekê yanî hîsab bû tête kirin. Qadî dibêne Şerîk û bino Abdullah lê teleb kir xelîfey gotê be wa be be qadî li Kûfayê. Îne gotê bila ez dê bime qadî li Kûfayê bes te û eyalê te û pismamê te ekê yekê teban bilind kir bo min zelame û zulm dê we rakêşime mehkemê. Were bo min tewqî ke û teahudê bike ku dê hûkê ye, eger ne ez qedaê û ez ew hakim nabim yê wekû qanûnê li ser însanê bê xudan û bê yanî desthilat û bê pişt ez fê nakim. Were bo min teahud got bo kir got here kere bike. Wextê hatike Kûfayê, waliyê Kûfayê dibênê muhafiz vê gavê, hingî digot nê walî, emîrê Kûle, Kûfayê, navê wî Mûsa ye îbnû Îsa, kurê mamê xelîfe ye. Kurê mamê xelîfê Bexda ye. Bêjtin Şerîk û Bne Abdullah rî Ştexarê û temsîla heqiyê û îslamê dirustayî kir. Berê xwe de tê jinkek hat şikat kir kê kir hal wî walî kir waliyê Kûfayê bi xwe. Gotê min erdek hebî, yê hatî bi min ve mayî dê firoşiye min. Bêjimê baba nafiroşim erdê xwe. Milkê min e. Milkê min e nademe te yanî. Me hema tu emîr, me hema tu pismamê reîs dewle ye nafiroşime te. Gotî teban wextê min nefirotiye re'sen bîstanê min ê helgirtî. Bîstanê te helgirtiye gotê belê. Teban eger qadiye fi'len temsîla heqiyet ket bila pismamê xelîfey bît û pismamê sultanê cîhanê bît. Re'sen got ew dek nivîsî gote hacibê xwe here bêje walî fewren bihite bête mehkemê. Wextê çoy berê xwe dayê walî însaneke zirteke û alemî bi dîve û hîmayetî bi dîve û ev çime mehkemê belê belê e wisa xwe dîte. Îne gote midî şurte here wî têbigehîne Şerîk ibn Abdullah Qadî têbigehîne gote ew ça min wisa îhanet ket. Ez ça bêm milê xwe milê jinkê venim? Ma îhane li bê meztir heye? Îna midîr şurte gotê ez benî min efû ke, ez vê rîsalê nagehînim. Gotê bo? Gotê ez wisa bigehînim dê min kete sijnê ve. Gotê ça te kete sijnê? Tu tu resûl î. Gotê ne. Gotê îlla dê çî? Gotê pa destekê cilka bo min yê nivînka bene sijnê û xilas çû. Te wextê çû rîsale gehandî fi'len gotê dê herin vî bikene sijnê ve. Ser destê nivînka. E. Gotê bo? Gotê te taban hewl da tu yî teawunê digel zalimekê dikeyî. Îna wextê gehişt ke walî bi ennehu qazî ew midî şurda kire sijnê ve îna mesûlê hîmayetê di xwe firê kirin. Nîhey nikendeke hîmayetê teyn zirtekî berdayne alemê û hîmayete bica hîsaba kesê nakin û li çi hudûda jê narastin û êdî îna mesûlê hîmayeta gotê here bêjê bêjê baş e gunha wî midûr şirtayî çi ye hatî rîsalekî gihandî te kiriye sijnê ve. Gotê bila ez benî. Pa ew çi ne ew dewar e mesûlê e hat wela re'sen gihandê û gotê baş e te midîr şirtayî kiriye sijnê ve çi ew rîsale gihande te. Îna gotê dê wî jî bem kene sijnê ve. Mesûlê hîmayetê jî te ben kire sijnê ve. Walî emîr rast yanî mendehûş bî, îna rabî piştî nivêja êvarî li Kûfa a, gotê kî vî qadî niyasît? Gotê wela filan niyasît, filan şiyox û ceha û rîspî û mirovê bi nav û deng navê 24 a gote vehbî niyasin. Îna wî hewara xwe bire dev, gotê bigihne dev vî qadî bêjinê vê qadiyê xeliq ket. Evê mîlletê xeliq ket. Evî yanî heqîqet karîse bi serê me îna yanî. Hîmayeta min girt û midîr şorta girt û keda îlle ev çime mehkemê. Hîna ew jî rabîn 25 mirov hatin çûne dîwana qazî ela ses dabû şefaetê bikin. Çawa xilas bî ku tê van jî me bikene sijnê ve. Her 25. Belê her 25 ew jî kirine sijnê ve bû. Çimkî ew şiarê bisilmana wela teawenû alel îthmî wel udwan. Daîmen bêjit harîkarê xêrê be. Eva mirovê te rîspiyê te, teban viya evê qediyê tatîl ket, heqê vê jinkê negehîtê. Îna wextê qazî Gulê ew dî emîrî Gulê bû, hema şevê çû derê sijnê vekir, hema wisa bi zirtekî û berda. Wextê berday, wela Secan hate dev dev hakimî, dev qazî gotê wela şivê dî walî, muhafizî hatê ew mirov hemî berday. Gotê xilas, gotê ka dewarên bînin. Xilas yêdî madem wekil sehbet muntehî bî. Siyar bî dewarê xwe çû rex bajêrî, xeber bû emîrî çû gotê qazî lê çite Bexda ha. Îna çû xwe avête bin pê dewarê wî. Bes tu bizivire be, gotê dê here. Dê here wan hemiya bike sijnê be û ez wana yekem neke tu biçiya mal jî. Gotê serê dewarê bigirin bene mehkemê. Taban ew hemî kirine sijnê be careke dî û serê dewarê wî girt bire mehkemê û biryar da û îzlal kir û bîstan lê stand û hetka wî bir û kire îbret û piştê hingê wextê xilas bî ştî ku gotê ez benî dikerem ku werine xwe gotê nike gotê e gotê ew heqê Xwedê ye ez tenazulê li wê nakem ev e heqê min e ev e heqil edeb e dê cihê xwe deme te nexlidî mesela kir îne wî çi got gotî gotî men ezzeme emrallah Ezellallahu lehul uzama. Ew însanê emrê Xwedê giring wergirêt Xwedê dê bû şikênît. Aha ev însana wisa. Aha ev new'et hukama bîn. Eger tu berê xwe bide ehlê Semerqend. Berê xwe bide İslama ezîm bêjme te nîne cîhazê qedaî di dinyayê de wekî ewet İslametiyê de yî. Ceyşê Bisilmana bi qiyeda Quteybe bin Muslim el-Bahilî wextê çûye Semerqend bê înzar çû di bajêrî de. Wextê çûye di bajêrî de bajar bajêr fetih kir û kefte bin destê wan. Xelkê bajêrî şikat kir, gotê Îslametî wextê we divê tîmgehîn ne erdekê berî hicûmê bikene bajêrî dê rîsalekê bû firêken an dê bisilman bin gelî xelkê bajêrî yan dê. Cîzyê den yan şer e. Bê wê hema yîn hatîne tê de. Rîsale firê kir bo xelîfê Bisilmana Umerê kurê Ebdulezîzî. Ewî fewran gotê qadiyekê danin bila biryarê bidin. Qadî dana gotê fi'len ya qaîdê ceyşê tu wî xelet bî. Îna re'sen emir da gotê derbikevin bajêrî. Wan berê xwe dayê gotê baş e ev e çi ummet e? Ev axivne got. Gotê inne hâzihil umme lâ tuharab xelkê Semerqend. Ev ummete şerê wan nayête kirin. Ve inne hukmeha rehmetun ve re'fe. Hukmê van ew e rehetî û ew e rehm û ew e nî'met. Gotê bihêlin hema wisa sohbetê bila wisa bin. Yanî berê xwe bidê ceyşekê muntasir û bi wê quwetê qadî biryarê bide gotê înê xelet bin yalla bi zivr nebe. Îne wan got baba bi me new'ê beşerî wisa teban nedîtiye. Aha wisa emsîle meselen melik melikekî ji milûkê bisilman e carekê hinde hesp êkê kirîn. Hesp êkê kirîn û porê wan nedayê. Çûne dev qadî şikat kir, navê qadî Şikurullah bî. Wextê şikat kirî gotê melikî hespî dikirîn û porê me nedayî. Îna caba melikî firê kir. Bes wextê melik hatî, melikî şîrek kire li bin yanî kevşê xwe ve. Qadî jî wextê çûyî ku melik dihêt dê mehkema wî ket, ewî jî xencerek dana li bin mêza xwe ve. Wextê hatî re'sen qadî biryar da îdana wî kir û heq lê stand û gotê tu însanekê mudan î, çawa te heywanat hespê wan lê kiriye te taban nedayê. Îna qadî teslîm bî, piştingî qadî şîrê xwe îna de gotê ew çi ye? Got bi Xwedê min îna bî heke tu hukmî bi dirist neke ya qadî ez da te dem yanî. Çimkî însanê şerîf bûn bisilmanê. Îna qadî jî xencera xwe îna der. Got ew çi ye? Got ba bi Xwedê min jî îna bê min got exte ez biryarê didem pa melik e ne ku ni'ni'ê biket û ehed min da stayê te dem da te kujim keda îlâ axirî. Aha îslametî wisa hukmî kirî, aha wisa qedaî bi rê ve birî, aha wisa teban îhtîmamî daye bê sebete. Li ber vê çendê îslametiyê de heke tu nike temaşe bikê nîne tu nabînî terîxa beşeriyê beşeriyetê de Emsîle, ew, ew, ew tiştê rûn, ew nuqteka rûn bi cebîna terîxê ve şibet qedaa yanî ya îslamê. Lê gevê tên mehakimê dewlî me hene. Mehkemet Lahay me yê heyî. Mehkemel Edl Dewlî ez vê tabê me mutehîde çinî ye. Mehkemel Lahay cînayet îhtîmale baştir e kede. Bes vê gavê jî ha halîyen qedaa îslamê, hukmê îslamê, nîzama îslamê eger bihête peyrewkirin û tatbîqkirin, Aha vê gavê jî ew zalim namînin, ew ew bêbext namînin, ew însanê ser xwîna alemê yanî jî namînin. Taban hemî dê muxtefî bin, hemî dê berze bin. Be çimkî hukmê îslamê yê xayîb e, fe li ber vê çendê taban em ê bînin wez'ê me çi da. Mamosta, mesîrê wan qewma çi ye? Ew ê zalimî razî bûyn. Îslamê çi gotiye wî qewmî wextê bi çavê di xwe dibînît ew ê henê zalim e û yê razî ye. Çi çê jê nahêt naket yan jî hema ji dilê wî yê razî ye û yê pê keyfxweş e. Mesîrê wî çi ye? Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam behsê evî new'ê mirovayî kiriye bê wekû şiyana wî û hukmê wî û kursîka wî û malê wî û mirovêt wî û ceyşê wî dam û dezgehêt wî bi kar tînin bo çewisandina alemê bo yanî xwe ferzkirinê bo xwe bikete îlahê erdî xwe bikete nizam çi di erdî de. Xwedê Teala tewcîhatê dayne ummetê î digel vê ummetê axiftî û î bo beyan kirî mealîm rê ka dê çawa yanî bi rê ve çin. Gelek însanî heyî yanî heta ji me mela jî taban navekê danine ser xwe dibêjinê selefî. Ew we dibêjin. Ev ku selefî sehabî ne, selefî tabiîn in, selefî ew in yê dîf menheca pêxemberî diçin, selefî ew in yê wekû umr yê wekû nihu 500 cüfê wan sînê çinkî cîhad kir rêka Xwedê de. Selefî taban eve ne selefî evet evet temam ema yek vînavî dayîn te ser xwe taban çi mana bû vê niye. Ew dibêjin hindek nusûsî teyn ev nusûsê tenê wacib ket ser bisirmanî ku tu rabbî îtaa welî emrê xwe bikey. Çi zalim bît, çi sarix bît, çi diz bît, çi qatil bît, çi heta dîma yekê. Madem welî emr e lazim îtaa wî bikey. Tebîî eve tiştekî zorê xelet e, zor tiştekî teban yê xirab e. Pêxember aleyhî selatû weselam pênc hedîseyî tatîn de vî vî babetî de. Babê îtaet û ewliyaul umûr. Ev her pênc hedîsê tenê ulema teban îtînayne xwarê pênc hedîs in. Bêjit eve bo halatêt am bo halatêt nadir in îtaa wan. Mesela dê bînî hakimekê, mesûlekê, reîsekê, desthelatekê, hîzbekê hukmê wî hemî di mesleheta miletî de. Mirovekê qenc e, mirovekê salih e, mirovekê helalxwir e, mirovekê dîfaê li mezlûmê tê keda. Bes hinde gava însan e dihên bînî hefwek kir, dihên bînî meselen zellek kir, dihên bînî xeletkek kir. Ulema dibêje wextê dibêjî sebrê xwe ser vî hakimî bikêşe, behsê wê zellê ye. Bo çunkî hukmê wî hemî hukmekê baş e, bes êk taban zellê kêm dikin. Tu ew yanî mesafa baş hemiyê tu nade wê zellê. Dê tu teamilê digel wê xeletkê key, tu teamilê digel eslî nakey ku îzala wî ne. Ev ehadîsê 5 hemî Nassê dikin, bo wan zelelê dikin, ew ê ta ku li hakimê salih yê çak, ins kullu benî adem xeta, xelet bît, dê ji dêwêrê sebrê xwe serkêşin û dibêjin, Ve en la nunazi'el emre ehle. Çênabî tu rabî munazi'ê bikey ehlê îmaretê. Ehlê îmaretê di îslametê çi ye? Mirovê bi aqil e, mirovê bi dîn e, mirovê rast e, mirovê adil e, mirovê mesleheta am parêzî. Taban însanê wisa tu muzahimê digel nakey, tu xurûcê digel nakey, tu temerrudê digel nakey. Pêxember ket aleyhî selatu weselam bêjît, Helaka ummeta min, nemana ummeta min dê ser destê hinde sufeha bit. Ugeylime, pêxember bêjtê Ugeylime, tezgîra xulam. Ew in sufeha ne, hukm û ew dê ke bîte lepa, dê bine însanê talanber û însanê dizîker û mesleheta alemê naparêzin û dê xwe zengîn ken û xelkî dê kene tebeq tebeq êkê dê qelew ken êkê dê zeîf ken, tebeqek dê hête wicûdê hema mehkeme hema wan nagirît ebeden heta yanî dîma êkê. Îna gote pêxember ya Resûlullah eger wisa me dît ew ugeylîme, ew sufeha, ew îmaretu sibyan me wisa dît hukum em çi bikeyn? Îne gotê hella i'tezeltum wacib e li ser we i'tîzala wan bikin. Û hedîseka dî riwayete dibêjî bêj fela tekun lehum şirtiyen ve la tekun lehum urîfen ve la tekun lehum xazinen ve la tekun lehum cabiyen. Me'na nabeyna xwe wî heddekê danin, dua bû neken, nebine hîmayeta wî, nebine heresê wî, nebine cabiyê wî, nebine kede. Eve Xwedêyî bû me emr kirî nîşa me day, aha wisa bi vî karî wextê milet pê re bît, aha wisa îbtîadê diket û xwe dît têxît û harîkariya mirovê xirab û zalim neke, dest û pêtî bi xwe dê şikên zî û dê muntehî bît, dê xilas bît. Eve dînê îslamê aha wisa bû me rûn kirî, dê ji tê hella i'tezeltum xwe li van însana bidene paş û wî wextî Xwedê Teala dê bi we vegirît û heyata hûn got dê pirî bextewar bî tebî. Mamosta dayê min berev dîmahekê ve çû heker cenabê te peyveka dîmahekê hebît bi kurtî. Wela peyva dîmahekê hema her eve ye em hez dikeyn qanûn cihê xwe biket. Umerê kurê Xetabî dibêjît, Gelek alem bêjît eve mirovekê şedîd e. Gelekî şedîd e. Gotî şîdeta min kî rê hatiye? Şîdeta min wê rê hatî ez bînim hindek mirov, hindek eşxas xwe bînin ser heqiyê û qanûnê de. Wellahî ez dê riyê wî danime erdî vîlay û vîlay ji dê pê xwe danime ser vîlî û ez pê xwe nahelinim heta yuz'îne lilheq. Heta ew teslîmî heqiyê û qanûnê nebî. Wextê teslîmî heqiyê û qanûnê bû, piştîngî Umer dê riyê xwe danî te erdî bûyî û bû emthalê tî bila bên pê xwe danine ser min. Qanûn her erdekê taban siyade nebît û serwer nebît, taban mehkeme neşê şûrê xwe biket, qadî neşê xwe biket, qeza îdarî neşê biket, aha wez'a dê hûlê te dê xirab bît. Fe eve pêwîst e qanûn serwer bît. Di em vê yanî nexweşiyê xilas bin yan. Mamosta û zor berêz Mela Reşîd Sigêrî zor zor supas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor supas. Belê bînerên hêja û xoştivî vê çendê em gehiştine dîmahêka xeleka ebrûke ya bernamê heweya rojane êvara badînan. Hêvî dikem em şiyabîn pîçek xizmeta heweyên berêz bikin. Tam û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.